بله دارن اجا و خوانندکارن بلال ایرو امی دستا یکم جوارا پیشکش میکن از پیشکشوانی و ماموستا بدبینی وانی ایرو دستا یکم دستین زندی وانی این زندیانجی جبو دستان دست ته گوتن آنجی وانه ته گوتن نها دست سر تیپن لاتینه و زمان ترکی هات yenmişsin لی از جوارا پیشکش میکن هم bu havayı baştır filmleri. Nahame ve dersler çi filmleri. Nasnamaya zamanı kurdu. Veya kurdu. Tende cahiyen alfabeye kurdu. Tipen kurdu u den hember var. Hinek cahiyen harfin kurdu Türkiye. Jibu hamu tipan hinek. Naha mesela yekemin emi ders bölümün. Derse yekem nijara yekem kurdi em nas bikin peşi. Destek himbuna zamanaki kiralmanç hevciye der her ve zaman neji neçten bizanı bila bince havi baştır ve böyle çendemin ha kurtası bahsa zamanı kurulurken zamanı kurulu çiye. Zamanı kurdu de röşleten avin yani Orta Doğu. از نگاری رشدن ناوین و یعنی Orta Doğu arasında ciheke freh lige. Zamanı kurdu zamanı ki gelek devlemende o le roşlata navin da zamanı çaremine. Yani zedettirin zamanı ki zedettirin te ahtı ya çareminde. De zamanı kurdu da sel zaravahane ev sorani zazaki و kurmancıya neha em ev zaman em hind min ev ez neha daxivim ev kurmancıya yani Kurdi nave giştiye kurmancı neha em ez jwara peşkeş kim ev jî zaravaya kurmancıya zêdetirîn zaravaya kurmancı tê axaftin li Bakur kurmancı tê axaftin başûr jî li Rojavayê jî li Rojhilat jî li piştê kurmancı da zimanê zaravayê soranî jî pir tê axaftin zimanê zazakî jî tê axaftin ya goranî jî lê yê herî zêde kurmancı û soranî ye soranî bi tipê erebî tê nivîsîn lê kurmancı bi tipê latîn tê nivîsîn niha em alfabeya Kurdî çi ye wê em ê ji bo ve bêjin alfabeya Kurdî sih yek tîp hene ji bo herfan em bêjin tîp herf jî tê gotin ew jî rast e lê ez gelek can dibêjim tîp gelek kesî dibêje tîp ev herf çi ne a b c ç d e ê f g h j k l m n o ö tüneye ya alfabe Türkiye'de ya alfabe Türkiye'de d zamanı Kürt'e tüneye alfabe Kürt'e tüneye p q r s ş t u u u u yani ev u ya nezik ya Türkiye'li vek hevline u evci u ya dirêj ve x ye z navan sih yek tîpan da heşt tip dengdêrin yani Türkiye dibin sesli yedî hemû yani biz sê tipên dî jî dengdarin yani Türkiye dibin sessiz
Bilivan tipek du tipên pevden kene hevretê karanî xewe na ev jî gelek peyvan da tê axaftin. Mesela mînakî em bêjin ji were mînakekî bidin mînak xwe yani tuz ki tuz. Her wekî din em dikarin mînakeyê jî bibin xwîn. Pir hene yani ji bo vê pevdengê pir mînak hene. Em derbasê nîşeyek heye. Nîşe çi bêjin? Divê Kurd sala 1930 li li Rûsyayê erebî hemû gelek ser zimanê Kurdî xebat kirine ji bo derbasbûna tîpên latînî. Lê ew serkeftî nebûye lê paşê pazdeh gulanê sala 1930 duyan Celadet Elî Bedirxan gelek xebat kirine ser zimên sala wê salê sala 1930 duyan kovara hawarê derxistiye. Ev kovar bi tîpên erebî û yê latînî hatiye çapkirin. Paşê jî piştî vê dîrokê Kurd derbasê tîpên latînî bûne. Hinek cudahiyên Kurdî heye yani gorî alfbeya Tirkî hinek cudahî hene. Em ê wan jî niha ser mînakan ez ê bi we bêjim yek bi yek. Me çi got? Tîpa Ayê. Tîpa Ayê wek dengê tîpê alfbeya Tirkî ve tîpa Ayê eyn ye. Wek heve aynı denkte dengi hember aynı denkte. Minak Adar yani Maham Adarı, Agir, Avre, Tipa Bey'i, Ekiya Türk'te Bıkaranı yani dengi ve Ekiya Türk'te Minak Baran, Bager, Tipa C'yi ve Ekiya Türk'te yani hemberi aynı yatıkla C, dengi C'yi de Minak Ciran, Jolemir. Em hatin tipa çayê ev deng caran hişkî dibe caran nerm jî dibe mînak me gotiye ji bo çaya nerm çil çil yani yê çavê têr nabit yani çend dixwe têr nabit em dibêjin çiqas çilî ew ji bo vê çil tê gotin lê hûn jî dibihîzin hez nabin çil ez dibim çil lê ev deng navbera C'yê û Ç'yê de yani C jî nîne mesela C bûye we me got cil hûn jî zanin ji bo cilê insan xwe dike ewan bêjin ji bo paçikan bêjin cil jî nî çil jî nî cil yani heqan mirov balê kêşe ser vê tîpê. Tîpa Ç'yê ya hişk çil wekî Ç'yê tê tam wekî nizanin tê gotin çil ew jî kirk Tirkiye ve Kırk'e çil kırk. Em hatin tîpa D'yê tîpa D'yê wekî Tirkî tê gotin mînakî dest el diran diş ji bo diranê hinek deveran dibêjin didan ew jî rast e. Tîpa Eyê jî wekiya Tirkî ye caran jî wekiya erebî aynî erebî tê gotin tê xwendin. Mînak ji bo tîpa erebî aynî elok em nabêjin elok. Mesela em dikarin mînakeyê dijî ji bo wekiya tîpa aynî bêjin em çi bêjin elî
navê zilaman Alî dibêjin Tirkî, Kurdî de Elî. Elî nîne kî nabêjin Elî. Mamê Alî dime em bînin Mamê Elî. Mamê Elî jî nîne. Mamê Elî. Di nivîsandin wiha ye. Çipa eyê ya wek ya Tirkî tê gotin ew jî ev mînakî ew jî ev ye endeziya me gotiye. Endeziya ji bo mühendisiyê dibêjin. Endeziyer. Wek zanîn ê tipekî Kurdan pê tê bikaranîn. Mînakî em derbasî mînakê jî bû. Mînak dema ji bo tipan em mînakê didin baştir tê fêrkirin. Em dibêjin lêv. Lêv yani ji bo Tirkî dibêjin du lev. Lêv, lev nîn lêv. Ema kesek ji me re serfiratiyekê dibêje em jî merakdar dibin em çawa çêbû aynı ew deng ev e. Aynı Ezzink yani bu Türkiye çalışıyor falan. Ezzink. Ama hatta tipa feyi civarında Türkiye'de Feki, Fistan, tipa tipa geci bakayım zaman sana. Yani belki Türkiye, genin buğday, Rus, ceviz. Her her civak tipa yani canan vak tipa Arabiya hayret خوانندن جالنجی وکی حیات زانسته خوانندن مینا کی جبو چپا هیچ وکی حیات خوانندن شخص چپسته تونه یا وکی یا چپا عربی حیات مینا حسن yani جالن وکی چپا حیات خوانندن حسن ام جبو ناوی زلام حسن ام جبو حسن حسن مینا که evet çiftleşim bu heye yani gelek jaran Kürt bu tipa heye vaki Arabi heya Arabi bikatin em geleceğin ahafına da jika bir heyetine zaman mesela hikmet xuda em bejin em beyne jitara helal ben helal be helal be helal benin helal be yani Kürt geleceğin tipa heye vaki tipa Arabiya heyet bikart tipa öye evci denge öye de dema mazlum tenvisin ve vaha tenvisin ve ya Türkiye belli dema küçük yani hurdek tenvisin vaha tenvisandım halek yani nokta heye bizim mevke bizim vaha dema hurdek tenvisin vaha tenvisin dema mazlum tenvisin yani gezdek tenvisin vaha tenvisin tipa iyeci kum heye ser yani dema küçük anji mazlum tenvisandım komite ser dani minak işev bu İstanbul mesela Türkiye evci nişeyek jivara nişe yani not nişe dipnot anlayıcı ve dipnot İstanbul Türkiye İstanbul tenisandı Kurdi İstanbul tenisanının ev minak çimada çünkü herkes jibu İstanbul'e vahad nivis navrasnina çünkü navrasnina İstanbul nerasta ya rast İstanbul ev çevte yani yanlış ev çevte ya rastı Kurdi İstanbul deniyor sandım ama da tipa J de kwandın minak jin
Minak jiyan, anji jiyan. Her duji rastın. Gelek zamandan dibêjin, zamanzanı ku dibêjin ew ya tê pêşiya tîpa yê dibêjin ew ku min radibe dibe xal yani dibe noxte. Hinekî dibêjin na heqe dengê iyê dide berê çendî bile ku hebe. Her duji rastın. Em hatine tîpa keyê niha. Ji bo keyê jî caran ke wekî nêzîkî geyê dibe. Mînakî em bêjin keya normal tê xwendin çi ye? Kelev. Kelev em bêjin. Mînakê dijî em dikarin bêjin ker. Yani eşek. Ker. Ji bo keya dî yani keya piçek nerm tê xwendin nêzîkî geyê dibe. Ew jî dibe mesela kanî. Me jî xwe mînak daye ji kanî. Kanî. Ev ganînîn ganînîn kanî jî nî kanî yani wateyê dî derdikeve ve kanî navberê kew û geyê de tê xwendin. Kanî. Kanî yani çeşme. Kaniya Zelal. Kaniya Zelal. Minak. Çi bêjim? Berrak. Çeşme. Dema eve wiha hatin nûsî ve got bê tîpa keya hişk ve Kaniya Zelal ve Kaniya Zelal. Hevcê min bibêjin Kaniya Zelal. Berê çendê ev jî piçekî girîng e. Derbasî tîpa leyî niha. Tîpa leyî wekî tirkî tê xwendin mînak Lewent navê zilama Lewent. Lewent an jî Leylek. Leylek. Tîpa me jî wekî ya tirkî tê xwendin mînak Masî mamoste. Em bêjin ji bo mêrdi. Mêrdi. Tîpaneyê Tîpaneyê jî wekî ya tirkî tê xwendin mînak Nan Nûpelda. Nû yên. Tîpa oyê o o jî yani peyvên bi tîpa oyê dest pîkin pir kêm e di Kurdî de. Berê çendê min nava peyvê de mînak daye Doz. Doz. Wekî zanin tê xwendin jî xe. Doz hevok. Hevok cümle. Em dikarin mînekê jî bînin. Mesela Ozlem. Yani ji bo navê xîzan Ozlem. Yani Kurdî de ö tune ye. Yani eğer navek xîzek ve özlem ve dema Kurdî nivîsan tu nikarin özlem nivîsin. Ev nikarin wiha binivîsin. Hevcê hîn wiha nivîsin wiha jî bibêjin Ozlem. Çünkü tîpa öye öya Tirkî Kurdî ve tune ye. Tîpa peyê Tîpa pey jî wekî tirkî tê xwendin mînak pir. Pir yani çok gelek. Pestin övgü. Pir yani köprü. Pir. Dibêjin pira sıratê. Yani Sırat Köprüsü. Tifakayê. Tifakayê jî wek qafet erebî ye. Mînak. Qad alan. Qelî xawirma. Yani ji bo navçeyekî wanê jî dibêjin Qelqelê. Qelqelê. Ji bo yani ji bo em dibêjin Tirkî dibêjin Özal. Navçeya Özalê. Tîpa rêyê
وکی imzanı tıkandım. Roş, gül, re yol, re heval yol arkadaş. Bu satırı lisandım. Tipa S'yi vaki imzanı tıkandım ise ser, serok, serok koma. Vaki imzanı. Şemli, şem. Hani şemiş ve rejim. Şem baş. Tipa T'yi. Tipa T'yi vaki Türkiye. Tıkandım. Aynı tabi yazdı. Tipa T'yi. Türk, Türk. Bu ben bu örnek bu şeyi hatırlayan bir rakip benziyor. Yani ne bu Şemamut bir tip şeyi hatırlayan. Şemamut rakip çünkü behne karşı. Ben bu tipa tek içmejin minake diyeceğim kanın beşinci bu içmejin te. Ben bejin nave temel. Mame temel. Mamek ne? Nave temel. Temel. Nave zalama ne? Nave zalama. Hani zilama. Zilama. Temel. Yani peki ki temel yani kullanım. Tipa uyu. Tipa uyu vaki Türkini ne? Evi bizanı. U çek vaki navbera u yeden u yeden muhim. Ve tipinin aynı vahabı. Aynı van her dengan ve hevra. Yani Kürt'de o hangisi? U yani به اویه دست بکن به ایه خلاص بکن مثلا گل گل کرد کرد نرسته گل نرسته کرد نرسته کرد نرسته ام کرد نین ام کردم از کردم نین yani kendi evi baş kızanı uya em tipa ha oha vek öyekte ver usa hayal bikin usa bilejin ya direş tihandım avcı yani o rakip şey nante texanî me dite dirêjkirin. Mesela em dibêjin men mînak te ye kûr derîn. Eve em dibêjin nesilekî kûr e. û em dibêjin dûr e. Dûr. Navê dûr yani ben watiyek didem dikeve. Dûr. Ew çû dûr em dibêjin. An jî em dibêjin nek dibêjin meselekî kûr bû. Ji bo van tipan tabii em ê caredin destên pêşiya me demîn ser wan dîsemê serkî. Tipa veyê tipa veyê jî wekiya Tirkî tê xwendin. Me got mînakî vir vir yalan ji bo yalanê yani ji bo virê nivîsandinek dijî heye. Hevêjiya jî derew wat ve bir jî kesin yani ji bo kesine tek kes jî tê nivîsandin tek kes an jî tipa wê wekiya İngiliz zimanê İngilîziyê tê xwendin we ye dibe wekiya İngilîzî wat dibêjin ya aynı wisa welat ev velat welat kew wan tipa xeyê xê aynı wekiya erebî xêya erebî ye mesela mînak bendeme çi gotiye xalis navê zilama ne xalis em namêne halis yani xeydê da ser fermî eyda fermî çû
نمخکی خالص لی ام بجن خالص کی نبشته خالص يعني دما ام كردي آخرين ام نبين خالص ام خالص خالص شوفان زانم قاينة بيجي خالص آنجي نكدي جم كانوا خالي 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 سريكي أزان زان خالي زان تشكر ام هاتن تیپن داویه تیپاییه و کتفرد خواندن میnak یک کن آنجی یکتی gibi mercekte tipa Z ya dawiye Z civarında Türkiye'de fandın minak zervi minak zer minak zalan alkas İran'da dawiya dersan anjamin dawiya vaneyan anjamin dawiya vaneyi ve gavre em khas ders khadiya ders khlas hatta derse diyen lisede peşberi verdim az Bedreddin Vani حتی دیتنیتن این همه بیمونن خیر و خشیده جوار همیان دنباش سرچان